دەم باش کوشک و برام ji bona sebrî ew ê goberê pîr bû. Niha nema pîreş pîraniyê şiştiye û ji xîretê jî hatiye şiştin û ocağê jî dev jê berdaya bi rastî bêjim. Ti cara min serê xwe bi insana ne êşad gelek insana xeber û gotin û tiştê ne baş ji min re gotin lê ew insanê got fêm dikirin ji min re gotin ne insanê dînî ji Xwedê re ne lazim ji ber ku insanê dîn got rabe hero Ti vîdyokê ser çêke û jiyekê çêke têkê çêke û jiyekê çêke piştir mistewa te jî ê bibe mistewa wî yê ji Xwedê re ne lazim. Vêjeke insankî pîr wekû wî bi rastî me tarîxa de nedîtiye ku yekî pîr yan yekî di navê me êzîdiya rabin xebera ji malbata mirîdkî xwe re bidin û gotinê herî ne baş ji zarok û pîrek û zilam û miriya hemû kare bêjin bê sûc û bê sebeb yani nizam sebeb û sûc çi bû heta ku wan xebera ji min re bidê û taliya gotinê xwe jî dibêje hek tu mêr bê were kerem bike. û bi tawusî melek mi destê xwe lê hil nada jî û bi tawusî melek dinyayê jî de neê mêraniye guyek mêraniya xwe li ser serî wî biceribîne û heke ji wî re mêr bim heqa ez ji gelkî dijî re mêr bûma ev ê ku gelek xeber hatin ji min re û gelek gotin û zanin hatin ji min re heqa ji wan jî re mêr bûma. Wexta ku min lê bixistem destê xwe lê hil daya xelkê bigotaya û qehreman çûya çima qehreman jê qewettir bû çima qehreman jê jêhatîtir bû karî bû lêxê li vîda çima li waqasê din ede hingê eybî bû ji min re. Birayê delal bi rastî me dêhindaya ev insan ki vîdyoa fêm nakê dibe weçî wecih ez du gotina jê re bêjim û bes min ê tifik bikirana weçî wî ji ber ku di navê êzîdiya xebera nakin mirîda û xebera nakin ti kesîş ji ber ku yek li ser xwe qebûl nakê ku yekî di navê êzîdî bêje bê wela diya filan kes halo xweha filan kes halo. Silav û rêzê min ji bo na we tev de birayê delal sêvîkim ti keşaş fêm nekê em neê wan tiştê biçûkin gomxwebînin wê mistewayê em rabin insankî ji Xwedê re ne lazim xin û dinyayê jî de me nakir û em nakin jî tiştê mestir û tiştê girantir û rojê qewamê ê mestir hene ku yek bêtir desthelînê ji bedêla tiştekî ji Xwedê re ne lazim û ya di dua jî ku duwazdeh hepê re ne bi tawusî melek. Tawusî melek ne duwazdeh û ne sisê û ne çar û ne tiştek mire bûn di insan ew jî şêxnî me êzîdiya bûn şêxnî xêretkê şêxnî birûmet cihê rêzgirtinê ew jî hatibûn di gotinê baş û xweş camêrî jê re biştelin pîr halo çênabê halo eyba û hegît hevalê hegî jî Xwedê heye ew jî min re bosterawa nakim lê zêdetir ti kesî de bi me re nebû yanî heta wan jî gotima ku qehreman dexîlê te dikare bê esabê xwe min got birayê min qurbana çavê wan min soza tawusî melek daya em ezê çilo destê xwe li vî insanê halo hildim çavê we tev de maş kim silav û rêz ji bo na we ji bo na tewdîhê û zêdetir nikem tişkî dibêjim heta min live kêvekin careke ji xwe re biştexilin ma pîr çiz û tirsa heman ne xerab bi telefonkê